Da ku em zanyariyên bêhtir li ser şewitandina kampa Waşokanê bizanibin, zebera xwe dima cem nûçegihanê AKê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi min re ye. Dara dem baş. Sedemên şewitandinê çi bûn weke ku hate ragihandin, teqîna baforeke gazê bû û di encamê de 50 kon şewitiye. Ger ku bêhtir ronahiyê bike ser de çend kes bûne qurbanî, çend birîndar bûn. Jimara rastî ya kona çiqas bû ku hatine şewitandin kerem ka. Belê spas Zinar. Destpêkê ênî ev kampa ku hate şewitandin ew kampa Erîşayê li keve 30 kîlometr bakurî bajar başûrî bajarê Hesekê yê. Ew kamp yanî hêjmara wan ser 30 konî hatî şewitandin. Wek yanî tiştê ku xwarina xwe çêdikin li ser papora çêdikin lê pirsgirêk çi ye yanî ew gaza tibê gaza baş ku ji sotemeniyê tê ew gaz tune ye yekcarna pirsgirêk çi ye yanî belkî li bajarê Hesekê jî ev tişt diyar e ne gaz papora ne gazê dişixulînin gava ku gaz peyda nabe ji xwe gaz gelkî peyda nabe li Hesekê ti gazxane taybet bi gazê tune ne îca ev derbider yekcarna benzînê dixin paporê de benzînê dixin paporê de wek tu dizanî benzîn sivik e zû tê şewitandin. Yanî mesele reqabetê ser tiney benzîn zû tê şewitandin ne agin papor pê vêkevin sedem ev e mesela ku papora ku ser benzînê dişixulînin ev yanî Yani ev vapora şewitê dare ev vapora teqî ku di encam de 50 kon şewitî bi benzînê pê xistibûn benzîn xistibûne tê de? Belê benzînê pê dixin ji xwe ev tiştaya yanî gelkî bela bûyî li bajarê Hesekê sedema ku gaz peyda nabe ya wê çawa bikin ya wê mazota sivik têxinê ew jî yanî giranê ji paporê ya wê benzînê têxinê. Benzîn bi rastî papor pê tê şixulandin rast e zû tê şixulandin lê benzîn sivik e yanî gava papor germ dibe helbet wê agir bavêjin. Yanî gelek tiştî wilo çêbûn bajarê Hesekê jî papor hatin teqandin. Başa dara derencam ji bilî şewitandina kona kes birîndar bû jimara çiqas û kesek bû qurbanî? Na qurbanî tune bûn ew yanî ew ê hatin veguhestin nexweşxana bajarê Hesekê bi sedema yanî ew hilkişandina dixanê yanî ne şewat hilkişandina dixanê bi bênkirina dixanê wilo hatin veguhestin li bajarê Hesekê ji xwe nexweşxana bajarê Hesekê jî daxuyanî derxist bi sernavê Doktor Sîno Enter Sîno inu yanî birînê wan birîn tune ne tenê wek dibêje ana yanî sedema dixanê yê ew jî yanî sivikin û rehetin yanî veguhestin îsafa wan ser nexweşxanê Zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê ARKê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê tu bi min re bûyî gelek spas.